Rojeka pir dijwar bi ser nexweşxana Medîna li Mogadîşo derbas bû, piştî şervanên grûpeka tundrew derbasî hotêlekê bûn li Somalya û teqe kirin. Mehmûd Ebdî efserekê polîs da zanîn ku şervanên tundrew heşt kes kuştin û 14 birîndar kirin li hotêla Deyah ya ku piraniya caran kesayetiyên hikûmetê li wir dimînin. Çar êrîşberên El Şebab di encamê de hatin kuştin. Ew kesên rizgar bûn da zanîn ku gelek ji wan xwe li bin textên hotêlê veşartin û hindek ji wan xwe ji penceran havêtin. Êrîşber derbasî hotêlê bûn piştî trimbêlek li ber dem deriyê wê teqandin. Piştî wê teqîneka duhem çêbû. Tê zanîn ku di demê êrîşan de bi dehan qanûnderên hikûmetê li wir bûn. Grûpa tundrew ya El Şebab ev êrîşe xistin stoyê xwe di rêya radyoya Endelus. Tevî ku El Şebab gelek deverên girîng ji dest dane, ew bi berdewamî êrîşan li deverên mezin li Somalya birêve dibin. Grûpa ku girêdayê bi El Qaîde ve şer dike, ji bo qanûnên îslamî li seranserî welatên Efrîqî belav bikin.